Lê hema wek Kobanî jî hisa xwe di vê erdhejê de hebû. Wek Bakurê Kurdistanê û deverên din li Sûrî û li Tirkî jî. Nesîbê Kobanî jî wek muesseset miyah ê me jî hisa ke me tê de hebû. Di encamê erdhejê de xezanên me avê li xerbî Kobanî, em dibên Rîf li Kobanî li xerbî. Taban xezan îzaa jê re dibêjin. Ew tê de teşequqat û teseduat çêbûn, avê teserruf dike û hinek jî luhîza meyelan tê de çêbûye. Taban ew xezana berê qedîm ul menşe e, 18 gundan av dide û sê'ê xwe nêzî 500 mîtro mukab, 480 mîtro mukab av dide 18 gundan. Berê bil esas di herba DAIŞ û herbên çetê ku li mentiqeyê Kobanî û bi tehdîd li Kobanî çêbûye, ew nesîbê xwe ji qezayê Hawn tiştê wanî hebûn û muremmim e, bil esasî muremmim e û ji vê erdhejê jî hişt ku em bêjin teşequqatê çêbin û teserrebê avê bike. Lê gorî teqrîrê fennî ê muhendisên ku derketî jî weko em bêjin termîm bi şekil mueqet bi şekil acil jê re lazim e ew jî nêzî 10,000 dolar dikelife û xezanekî me'el eyam jî gerek e xezan rabe xezanekî din çûnê de çêbe ji ber hinek meyalan ku tê de heye li gorî teqrîr ew jî nêzî 150,000 160,000 dolar jê re lazim e û wekî din zêdetirî wê jî zirar û ziyan da em bêjin weko şirketa avê ya em bêjin şebeke kar û barê avê jî çi li gundên Şêranê çi li Madexê Zor Mixarê çi em bêjin di xetê avê reîsî de em dibin emakin fesl û rabet cîhana ku av tê de tê girêdan xertûmên mezin ya xetên reîsî meselen lewalibê xwe sikurê xwe em bêjin qiyas 500 in qiyas 600 e qiyas 400 û qiyasatê biçûk û cîhana ku bîneyat hatin erdê li wa deran jî ziyan çêbûn taban vana gişkî bi teqrîrê xwe re bûye ji bo rêverberî me teqrîr rakirî û em bi îmkanatê heyî taban saetê pêşî de hevalê me bi îmkanê heyî bi derfetên heyî dewam dikin. Tiştên hene em bêjin ê pêk anin çê dikin. Ji bo xezan jî niha teqdîrê wê nihayî tê hesibandin weko em bêjin termîmê wê weko îmkanên dest me de heyî hûn zanin her kes jî zanîn em me nihayet sene maliye û bidaya sene maliye cedîde hîn îtîmadat jî venebûne.